Navenda Rûsî ya pêşwazîkirina penaberên Sûriyê eşkere kir ku wan di rojekê de pêşwazî li 132 penaberên Sûrî kirine. Navenda Rûsî ya pêşwazîkirina penaberên Sûriyê ragihand ku ew penaberên Sûrî yên ku ji Lubnanê hatine, di rêya her du xalên sînorî yên Cedîdet Yabûs û Til Kelex ya sînorî derbasî Sûriyê bûne. Ew 132 penaberên Sûrî yên ku ji Lubnanê vegeriyane, di yek rojê de ji 39 jinan û 68 zarokan pêk hatin. Heman navendê amaje kir ku 13,537 penaberên Sûriyê ji 18 Hezîrana borî ve vegeriyane welatê xwe û bêhtiriya wan ji Lubnanê vegeriyane. Duh jî navenda pêşwazî û vehewandina penaberan ya Rûsî li Sûriyê eşkere kir ku 124 penaberên Sûriyê vegeriyane welatê xwe û ew karwan ji 37 jin û 63 zarokan pêk dihat. Ji Lubnanê bi rêya dergehê Yabûs yê sînorî bi Sûriyê re vegeriyan welatê xwe. Karwanên vegera penaberên Sûriyê ji Lubnanê berdewam e, ku beriya niha jî çend karwanên penaberên Sûriyê di rêya dergehê Cudî de ji Lubnanê vegeriyan Sûriyê. Beriya niha jî Netewên Yekgirtî ragihandibû ku derdora 750,000 derbederî û 13,000 penaber vegeriyane ser mal û milkên xwe de di 2018 de û amadebaşiya xwe ji bo hemahengiyê bi Rûsya û rejîma Sûriyê re diyar kir. Li gorî amarên Netewên Yekgirtî, bêhtir ji 6 milyon welatiyên sivîl yên Sûriyê di nava Sûriyê de derbeder bûne û bêhtir ji 5 milyon û 600,000 sivîlî koçber bûne di navbera welatên derdora Sûriyê û welatên cîhanê.